Xal merheba ji te re. Merheba ser çavêm, xêr û bi selamet hatin ser çavêm hatin. Çavê te nêşê. Ka tu çawa yî, tu baş î înşellah? Elhemd ji Xwedê re be, hûn sax bin, saxiya we. Îcarê em hatin gundê we, me bihîst tu bi emrê xwe jî em bêjin mezin e. 87. 87. Maşallah Xwedê emrê dirêj bidî înşallah. Xwedê ji te razî be. Îca me got niha dîrok li cem te heye, niha te gelek tişt dîtiye. Ji ber vî yayî me berê xwe da te û me got hela ji me re qal bike. Mesela qala gund bike. Em negihîştine dewra file li gund bûn em negihîştine wa. Beriya me fermana wa rabû. Gundê gundê fila bû berê. Erê erê gundê fila bilê der. Hebûn heşt malê misilmana êdin tev fila bûye. Gundê Xerapetê Xaço yê jî. Erê erê. Xerapetê Xaço ew malbatayê wan tê bîra te xal? Na wele min min televîzyonê de wî dî. Ewî jî got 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 58 mal bûn got heşt jê misilman bûn evê ev 50 malê din file bûn. Em min televîzyon de jê sa kir. Îca te tiştekî din ê jî ji me re got berê em dest pê bikin. Te got hêla diya min jî file bû ne werê? Ehe Sirûca Urfayê. Sirûca Urfayê. Ehe diya min ji Sirûcê ye. Ehe Behcet çû Sirûcê pirsî got wextê. Lawkê te? Ehe Behcet. Got gotiye diya min ji vir e wextê fermanê dengek li devê deriyê wa bûye. Ev denga ku savara pê li ser savara. Destarê. Ehe ji bûnê ku genim kapik bide. Got welleh a ciyê wê apardûmana ha ciyê wê dengê ye. Apardûman ca tê de çêkirine û de giş bûye. Erê. Wextek pir dû dirêj ser ketiye. Erê xwedê ji te razî. Yanî hûn negaştin wan ne? Di on bêşê de fermanê wan re bûye bi texmîna min. Îca Behce çû lawikê te Behce çû. Negaşt keskî nedît ne were? Na. Got min pirsiye gotiye ew dere ciyê wê. Îcarê te 87 sal kirî xal. 87 sal e tu li vî gundî yî. Çar salî bûme mala me ji vî gundê din hatiye. Tiştek nayê bîra min li wir. Tiştê min xwe diye min xwe li vir diye. Ez vî gundî min xwe diye. Min zarokî ta îro. Îja gund jî mezin xuya ye. Erê bavo. Gund kî kî tê de ye? Yanî giş meriv in ya na? Sînka tê de ne. Perîxanî tê de ne. Sergirî tê de ne. Xerza tê de ne, kejika tê de ne. Pênc bav. Pênc bav di vî gundî de ne. Eh. Çend zariyê te hene? Zariyê min 11. 11 maşallah. Giş li ku ne? Ana li li gund kes heye? Çar qîz in. Xanim û Gulsûm, Fatîma û Qîmet. Ev çar qîz in. Ev ê din heft diman. Werhasil heft heft jî kurik in. Ê kes ba te heye kes li gund li gund kes tune? Na, tev çûne benzînlixê. Ji xwe ji qîzka mêrkê çûne bi deran e. Benzînlik ku ye? Benzînlixa malê walê ye. Benzînlixa qarşî gund. Ha, ê nêz nêz ew jî. Erê nav erdê me de ne. Zaroka çûye di xêniyê xwe tev li wir çêkirine. Behcet û Mihemed û Evdirehman û Îhsan û Mihemed Seîd ev her pênc vêga xêniyê wa li wir in. Birhan li çûye li Batmanê xênî kiriye û li Batmanê ye. Mihemed Salih jî serê we xweş rehmet kiriye rehma Xwedê lê be. Rehma Xwedê lê be. Erê wele. Îca xal wek me got emrê te salê te pir e. Wê çaxê û vî çaxî tu bide ber hevdû. Rewş çi yê tu dibêjî? Ya vêga weke vêga zehf xweş e. Hingî em reben bûn, feqîr bûn, em xelayî bûn, me xela dît, em birçî bûn, cil li me tune bûn. Erê qurban. Kar û bar çi bû wê çaxê xal? Mesela we çi kar dikir? Cotê ga. Cotê ga bû, me havîniya xwe jî bû halê rebenî me diqirqitand. Xwedê derbas dikir heta giştine. Ji heta va va sala ja motor derketin me ga firotin. Ja me motora min hê motora min ev va wela çilê wê qediyaye. Ha Behcet! Çiqasê motorê qediyaye? 77 ama ama bê 50 sal e. Erê kuro zarokên te va mesela me bêje. Wa hêl devê deriye. Hêl devê deriye he. Hêl devê deriye. Çiqa erze de ez pera didim çê dikim dibêjime zaroka ez ê pera bidim. Ê ji bo çi tu nafroşî yek anû ji xwe re nastîne? Destê te le nagere. Na wela bi Xwedê. Erdê xwe tava didime bi îcare ez xetê lê naxim. Vêga didime bi îcare Mehsûm yekî Silîvanî ye. Eva îsal 18 ya 19 salî wî ye. Bîr lê xistine û av derketiye û ca dike misir ji xwe re. Berî ku em dest sohbetê bikin, te ji me re helbestek Cegerxwîn jî xwend. Îca em dixwazin wê helbestê ji te bigirin. Ez lê beriya wê ez veya bivêjim. Mesela hema hema ez bivêjim ka nava mû te çel sal heye, hema bêm çel sal, çel sal çi ye çel sal? Zêdetir jî hişê min nemayî. Wele ez yanî tişkî dixwînim ya jî ez dikim na ez ji bîr dikim mesela. Hişê min î zarûtî hê tê bîra min. Tiştê zarû. Hevalê min ê eskeriyê hê navê we tava zarûkê xwe re dibêjim. Ana navê viya nayê bîra min. Ez jî wê her ro pev re navê te çi bû lo? Îcarê helbesta Cegerxwîn tu karî ji me û temaşevanê me teva bixwîne û bi vî awî em bi wê em ê biqedînin. Ka helbestê ka kerem ke xal. Te digire? He digire. Hilkişîme çûme jorê her du rex min bend û res Min dî pîrek tê ji torê ker di ber de tê bi lez Hate nêzek roj bi xêrek da ew jî wek min dil bi xem Pîrebî bû porsipî bû taqî reş bû rû gewes Min ji pîrê xoş dipirsî ey me tê tu ji ku ve têyî Got ji sêr tê diçme pêr tê xûniya romê me ez. Xan û eywan kirine wêran mêr û jin serjê kirin. Min got axa û beg wê got kurê min guh mede ew şivan in ser miyan in dane gura colê pas. Ew bû min kurek tenha hebû min şandî bajêr medreseyê ew bû dû sê pirs pê digotin pê helandin cerg û bes. Hate malê gote daê em dixwînin hev dibînin Rabe em herne Kurdistanê bilez. Pir ditirsim ez ji derbê singo ê Roma teres. Wey saet xweş. Saeta xwe jî xweş. Ya Huseynê Emîn jî bêjim. Bêje bêje bijî. Huseynê Emîn Emînê welat pir bi min xweş tê dengê te ê zîz qêrîna quling qebqeba ribat ku ez mandî mabûm ji rê derketim lingê min dêşiya xewa min dihat. Ku ez raketî bûm xew pir şêrîn e, tava me daye çiyayê bilind, tev pê xemilîn bajar û kelat, ku rengê zêrîn xwe berda welat, ku welatê kurda welatê me ye, madena zîv û ya zêr tê de ye, ez çi bikim ez jê ji tirkan re ye. Ez dibêjim ya tirka min bi ser ve kiriye. Saeta te xweş xal. Ya we jî xweş. Xwedê destê me ji te nabe. Nê birevin. Îca em ê birevin em ê li gund bigerin hela bê gund çi heye çi tune heye. Ser çavêm ser çavêm. Heke me te aciz kiribe em dibêjin heqê xwe helal. Wela kêfa min tê. Wela Bira bi dilê te be. Xwedê ji me her tim mêvanê em hebin. Wela saeta te xweş be. Wela kêfa min tê. Me navê te nepirsî xal. Hemed Emîn. Hemed Emîn, Em ji xalê xwe Hemed Emîn em divên mala wî ava gelek spas dikin. Bi rastî jî. Erê bi rastî jî destê me jê nabe. Vê sê cem cem ew dûr niştine berî em dest sohbetê bikin röportajê bikin. Me sohbet dikir. Pir em vêjin ew dilî wî ciwan e. Yanî di vî emrî de bi Xwedê em divîn em pîr bûne, ax û wax û of û pif. Lê xalo. Hê cihan e. Xwedê pê zane lo. Ez dilkî bûme cara sera pîra.